خوش بن خوش كبراين عزيز ام هيج لستوكهولم ام ودم ل ستوكهولم بردوامه ايرو ميوان ما كيا ايزوله بله تو بخير هاتي كيا گاواکو مرو بحثا سوئد دک بحثا ستوکهولم دک یک جناوین کو پیشی تی بیرا مرو کی ایزوله جبر کو یک ج کردن کو پیشی نه پیشی بی یک ج کردن کو پیشی هاتی سوئد کی دو سالن هفته اند هاتوی هفته و چهار چی بو چی بابو اوین بو سیاست بو چی بو آکوت بر بسوئد کشاندی تو چی مهاتی سوئدی بله سال 1974 از كتم اوي كتم جبو امتحان اوي universite لما نكار مخزنش بكرا تاني جيكي مخزنش كرا او جي لأرزرمي فيلولوجي انجليزي زمان انجليزي پاشی از چون دیو بابی خورا گوت آپی خوان را گوت من ارزورم خزنش کری لی گوت نورا پر ساره gelek sare yani Erzurum tedi sörek germi yani Erzurum per sare mi got salektin az bipem az neçim bu ya as pam le jiberk az vala bum apemin Abbas İzol ban mikir rojeki got ya baştır em tabişin Suudi اوس جيكي صار جرنتر هي Erzurum'a geldi. İcam nizam Suudi ev qasare başı apete çava yani çava bir bu çava nave Suudi bihisti bu jibek duan saladı Suud kem dahat naskin laliyeme na apeminu rahmetin Necmettin Büyükkaya havale hebun havale heve siyasi bun o Necmettin Büyükkaya yekş kese ku peşi ev cihatı bu Suudi beli Necmettin abi kek Necmettin beremin atı takriben saleki beremin اوانا جي بشتي حادثه دكتور شوان وان وسعيد الشي لكردستان العراقي او بشتي او حادثه تشيبو demek şun da Serokatiya Partiya wan berbe Avrupa derketin Necmettin Büyükkaya Ömer Çetin u çen hevale wan vekilin jî seriya evi seriya Çekoslovakya atubun Suudi o AP'de tabi havale wan ba ujwe bihisi bu lo maxwasta bişini Suudi beli AP'miz siyasi bu an rekardik şu partiya Doktor Şvan'da got heval kim lure az tab bişin ve demeji Necmettin Büyükkaya yani daha te gerandın le ali polisi wa navi hebud vekil listeye evda dema temas Danzde iluni. Danzde na beri Danzde adare. Danzde adare. Pişti ya bu. Danzde adare hazar nesil haftiyek. Az hafte dawiye hafte se ev münakaşa ev gotin haftin doğurta minu apemde derbas bu gut başı. Lem qad fikir nekir ku Suud sartır bu ya zaten biz tu se maha sibati hafte u çarada zaten rojeki pirsar bu vra her der berf bu buz bu gelek hadise çebun az Danmark hayatım girtin ve çadı vize tüne bu jibo Suudi beli le şaşiye ki çebu hendik ma bu paşta vegerin le davi zaten Handan Cemil bir telefonu kek Necmettin wan kir kestune bu lur tani Necmettin Büyükkaya he liver bu telefona ki Cemil hebum Danmark'a telefon kir ev nel mal bu Handan Cemil mal bu icar Handan az em hevdin asnakin amremicin 19 sal bu çay berhal fahm kir ku az bu ya hayatımı alikari mekirin bişev la Arlanda Seroki Arlanda balafırga Stockholm bişev mesula ev biyaniyan bu yek Fru Murgot meşhur buldu Uppsala alikari kurda dikir got diya kurda beli Handan u ev bişev hatin peşame u be kontrol ez derbas bu yani işte Suudi işte bu sadece çevir beli yani tabi xwet işte tabi hani gelek xortên ku duê demê de tu 19 salî bû gava ku tu hatî ew apê te em bêjin Suêd ji bo te pêşniyaz kiribû lê gelek xortên wê demê wiha
جبوك تشتكي نهب جوار تدي دبج معلومات برد دبج باجاري خب برد وها ترك سري الدنيا به يتنقوا بوتو بارمانجا كهاتو بوتو هاتو كنت بخوي نجي اسبوع بشتويت تشيك تخوان تدس خوندني كديرك يا بله يعني ما بس هاتنا ما خوندم بو بهراوي لجواز هاتم او هوالي كل بون حمو مروفين سياسي بون يعني براني بنابر بون ببر iltica kiribun. Eğer tabi Kürt yani az mizani bu işte az Kürdüm gelek interesam bala mesela pırsa Kürda bu le siyaset le Türkiye ne kiribu. Yani mikari siyasi kat ne kiribu. Tane dilemi Kürt bu. U çep bu. Ditinem çep bu. Bu yaji gavaz hatim vira o atmosfera Kürdim vira yani az hatim guartinji gelek mesela Kürdi kat nizan bu gavaz hatim vira kat Kürdi nizan bu yani faham dikir li axaftin ki eveki Kürdi nizan bindes bi xwendinê kir peşî min Swêdî xwend 6 me teqrîben ji ber berê jî min İngilîzî zanî bû yani wa rahattir bû ji min re karê Swêdî xelas bû şundan dest bi üniversite kir beşa siyasal min siyasal xelas kir heta 81 min xelas kir yani 75 min dest pê kir teqrîben min siyasal xelas kir û fikra min ew bû ki ez ê vegerim yani ez ê vegerim welet ji ber ki vira yani ciyekî muweqet bû ji bo min yani fikra min ew bû lê sala 80 junta askerî hat ser hukm li Türkiye û ji xwe ez êdî ketibûm nav xebata siyasî jî yani hem komeleyên Kurdî hebûn li vir lûr ez gelek aktiv bûm û di nav KSS'de ez aktiv bûm Aksa'da ez aktiv bûm hatta 78 gava Aksa sanî KSS piştî şoreşa berzanî şikest KSS rêxistinekî xwendekarên Kurdên Awropa bû yek rêxistin hebû her Kurd lûr li piraniya welatên Awropa îja her sal kongrê wan hebû tiştî wer li piştî 75 ew şoreşik ya ew jî du beş bûn û beşek jî derket Aksa kongrê xwe yekem de li Almanya çêbû kongre duhem de ez ketim komite kargerî wan jî yani bi wî awayî ez yani lûr aktiv bûm wekî din li vir li karê siyasî de ez aktiv bûm wisa bû ki gava junta hat êdî min imkana çûyînê Türkiye nema bû yani xelas bû yani ew qas aktiviyet çalakî hebû çalakiyên siyasî de ji xwe wê demê kek Firat bixwe jî li vir bû bar dikim wan dema hatibû karê federasyonê dest pê kir berêngez Mehmet Uzun heftê hat wextê hatî bawerim adresa tel li bayî bû gava hatî Arlandayê işte polîsa girtibû gotibû biraderê min Keya İzol li were ewa jî mîna birader gotibû birader yani bi Kurdî ew çawa bûye mesela hatina Mehmet niha ez û Mehmet tabii mekteba pêşî 5 sal me bevre xwendibû wekî din em ji mehelekî mezin bûne yani em hevaltiya me gelek hûn nifşekin em nifşekin û em hevalê hebûn yani gava biçûk belê yani ya em mala wan de bûn ya ew mala me de bû yan jî li mektebê em bevre bûn daîm em bevre bûn piştî wî ya ev ez hatim vira Mehmet 71 ket hepsê Mehmet û gelek hevalê wî ketin hepsê ez li Diyarbekirê dixwend wê çaxê Marif Kolejî dixwend îcar lê piştî wî ez hatim vira carkî ez çûm Tirkiye Mehmet li Ankara dadgehkirin ez çûm mehkeme wan ji bo rizgarî kovara rizgarî li hepsê bû ez çûm paşê serdana wî ya Mehmet tabii û nas dikin yani Mehmet gelek de evê xwe de siyasî da jî gelek wekî edebiyatê pir germ bû yani yani pir xwedî da konsantre karê xwe bû rastî jî di mesele siyasî da gava siyasî kar dikir ez çûm serdana wî ya me bi wê awê têkiliyê xwe ew kir piştî ji hepsê derket
به آلیکاریا کک نجمتی و چند نجمتین وگر یا بو ولید yani legal bu buydu. Af derket ve çar hafte 5 bu bardık. Hafte çar. Hafte çar. Evet. Pişti af derketini Necmettin büyük hayat ve geriye velid. O ev Muhammed yani Muhammed gavacı hapsi derket şu Muhammed regotu be tebişinim Suudi. Seriya Suriye ve yaşand Suudi icar ezu kek Ömer Şeyh Mus emçun peşiyavil balafırgayı Arlanda Stockholm'e. Ve gavej ji polisa dibêjî biraderêm li vir. Dibê qey yani birader em kurmancı da nabêjin birader. Ji ber ki nav sorana da biçek mabû. Birader bi wê awayê girtibû. Yani hevalê min were. Hevalê min were. Îja polis em jî dervenin polis hat go navê te çîm go navêm Keya Zol. Go navê Ömer Şeyh Mus du kes go ka yek dibêjî birayê min li wirin îja Kîja ji we birayî ye. Kîja ji we birayî. Fehm kir ku gotî birader. Ber awayê me derxiste. İja Mehmed şeş mil mala me. Çawa bu yani gava awil hatî adaptasyona ve derê ava ve yani ya tabii Mehmed gava hat mesela taybetmendiya wî jî wisa yani tişta gelek wisa carê mezin dikir, xweş dikir, behs dikir, nizam çi dikir digot min ji hevalara gotî ez ê herim sê çar zimana hîn bibim sê çar meha da ez ê vegerim. Sê çar meha da yani aynı ziman razê fetikim. Digot yani mi gotî ez ê sê çar zimana hîn bibim lazım yani ji bo karê siyasî sê çar meha da ez ê hel bikim inşallah ez ê vegerim. İcar tabii evet tenviraş hemû li vir ma paşet sani. Başî çi ye ev ku bi rastî yani ev ku Swêdê wek maqnatîsê miro dikişîne û êdî miro nema dikare dev jê berde. Yani em bêjin yani hin peryod hebûn ku rewşa siyasî destûr nedan bêjin cunta hat û askerî bû gelek kes hukm li ser wan hebûn. Piştî ku ew radibêjî êdî yani ew riya çûn hatinê li ber mirov vedibêjî dîsa mirov venagere. Yani kesên ku hatine Swêdê bi taybetî. Çima? Yani ji bo çi? Mesela tu salên hefteyan da hat bi armanca xwendinê hat te xwendina xwe qedand bi ser xist. Piştî demek êdî tiştekî nûh ku mirov jî hîn bibe namîne û riya vegerê jî li ber mirov vekirî lê dîsa mirov venagere. Mesela tu çima venegeriyaî? Ez bar dikim ev pirsekî pir ciyê xwe dayê yani pirsekî girîng jî ez bar dikim yani eger em xwe wekî Kurda û Türka û êdina bidin berhev Türkiye'nin ku mesela dahatin vira dema me da li vir dixwendin hemû vegeriyan. Piraniye wan vegeriyan. Yani Türk mesela Şahin Alpay yek şwanê. Şahin Alpay me bevra li üniversite dixwend. Demirözlü. Yani ew Demirözlü bu gelek navên Zülfü Livaneli bu. Demirözlü hîn venegeriyaî. Diçûtê. Diçûtê. Rastî. Zülfü Livaneli, Tuncel Kurtiz, Yaşar Kemal. Gelek ew ku dixwendin yani piraniye wan. Mektebê xwe xelas dikirin Armanca wan direkt vegerin li Türkiye cî wan hebe. İca ek Kurda mesela ez vegerim çi bikim. Yani ez herim mesela siyasal mı xelas kirî, ez herim Türkiye. Bixwazim sistema Türkiye'de karekî bikim. Gava Kurd bî ji xwe gelek ama destpêk asteng çêdibit. Sanki bo ya gelek kes ew hesabî kirin. Yani got mesela ez vegerim yani dibek ji nasnameyê xwe pişek tawîza bidim ku sistema Türkiye'de cî xwe bikarim çêkim. Yani ev ne sedîset wisa bijî ew wekî fikrekî li serê meriv de heye. Mesela gelek zanim mesela hevalê birayê min li Fransa doktorayê xwe xelas kir. Ana li üniversite doçent e. Li tücarî nikare bêje ez Kurdim û ez ji bo Kurda kar bikim. Wer karê xwe wenda dike. İcar ew yek sebebe. Êdin jî li vir germayiyekî li Swêdê hebû ku wekî navendekî Kurdayetiyê yani ji me re pir ji min re bixwe pir înteresan bû, pir barkêş bû. Yani min pir hez kir bira ev gelek kemasiyên vê evê jî hebû, atmosferê hebû. Lê gelek aliyê wî hebû ku ji min re pir xweş bû yani. Ji bo wê min dixwest ez li vir dewam bikim. Karê siyasî bikim,
ji bo nasandina pirsa Kurd çi ji destê min were yani nehaqiyekî li welatê min çêdibe ez çawa dikarim welatekî wekî di Swêd ta ez çawa bikim yani ew sîstema Swêd bi xwe jî gelek alîkariyê me kir yani Kurd li vir wek milletek wek grubekî herî zêde ji sîstema Swêd sû digirtin Kurdin yani Kurd hezar kitêb li vir derxistin belkî hezar bêtir hemû kovarên Kurda li vir çêbûye rêxistinê wan li vir ava bûye û hemû çalakiyên Kurda da ji serokên partiyên Swêdiya bigire heta wezîrê wan her rû beşdarî kirine ew kirine yani evana hemû باور دکیم یعنی دبی سوید دی دبی وقت ولاته کی مری دوامین جانا جمرو وهاد بیجن ها ولاته کی کته 30 سال 40 سالی خلی بحران دبت نانو ابوی ولاتی خوار به بخواد به ایتی مرو دبی جوی ولاتی مرو فعلی هوایی ولاتی بله پرانیا و انسان کش ولات هاتین جی خدا yani evek nebune xwedî em bêjin wezife an makam an statü yani işte xortoniya xwe derketine ji wê derê yani tu vegerî û zimanekî hayateke nû tiştekî nû bûyî evî ve tu vî çî statûya vê derê tu vê derê dest nayexî gavdekeye jî gotî ama mesela em bêjin insanek mîna Şahin Alpay işte li derve jî li evê li Tirkiye jî kolej xwendibû yani Robert Kolejî xwendibû ku Robert Kolejî xwendî û werî li welatekî derda jî em bêjin siyasetê master bike gava vegeriya Tirkiye hemû üniversitede da hemû ewade dikane cî bigire ama yekî li lîsa sîverekê xwendibî piştengî Swêdî hîn be vegere wê derê ji bo statî tune ye tiştek tune yani statî jî tune adin jaliyê sosyal jî dem bêjin gava ku vegere nasû yani ew vegere hekarî çi bike an jî sîverekê an jî evet mesela piştengî ew piştî ew cunta hatî ser iktidarê 12 îlonê piraniya Kurda berê xwe da Swêd yani we tiştek ava kirbû li vir bawer ji bo ku neçûn em bêjin Finlandiyayê an Danimarkayê an em bêjin Fransayê hatin Swêd piraniya we we çil bêder ava kirbû çi bû yani ew insanek kişandin hemû vê derê serokê rêxistina û endamê rêxistina yani li vir biçek şansê me hebû Kurd û her wa ne tenê şans yani hinek bizanebûn jî di vî meselê de hebû hinek helwestên rast jî hebû biryarên rast hebû Kurdên vira ji bo ku bû grubekî wisa ku navend yani ji bo kurdayetî bû navend sebebê wî gelekin lê yek ji wan ew Kurdên ku serokatiya van hereketa dikirin hem Kurdên Bakuryan zêdetir ji belkî pêşengî destê wan da bû yani ew çar rêxistinên ku li Tirkiye çalak bûn Dedeqede Rizgarî ala Rizgarî Kûk û Riyazadî ev çar rêxistin li vir herkes xebatê xwe cihê çêdikirin heta orta me de gelek reqabetên bêmane jî hebû tedî eger me vegerî 30 salî berê rekabetên bêmane hebû mesela herkes Newrozê xwe çêdikir ya Newroz rojekî netewî yani çawa dibe her rêxistin Newrozekî li Stockholmê mesela 15 Newroz çêbe 10 Newroz çêbe 4 Newroz tiştekî nenormal paşê me dît ku ya milletê din newsan mesela milletên ji Yugoslavya hebûn ji İtalya hebûn ji Finlandiya hebûn ji Yunanistanê hebûn ji Türkiye hebûn Türk yani ewana beriya me dest bi xebatên wisa kiribû sîstema Swêd jî rê dida federasyonê xwe çêkiribûn ew federasyon ve hemûya temsil dikir û hemû rêxistin hemû tendensên siyasî di nav wan federasyonê de beşdarî dikir mesela ê Yunanistanê em bêjin PASOK û Partiya Komünîst û nizanim Partiya Demokratiya nû ev her sê tendensên cihê siyasî federasyonekî de kar dikin heta îro jî kar dikin ev model ji me re bû modelekî wisa ku me got ew kesên ku pêşengiyê wan hereketa dikirin li vir hevalî hebûn her em bev ratû demekî ew ê me got em divê hêzê xwe yek bikin ji bo karê netewî hêzê xwe yek bikin ji bo karê kurdayetî em hêzê xwe divê yek bikin herkes bira siyasî dîsa xebatê xwe cihê çêkir ev salekî münaqeşeviya devam kir heta me wiya ava kir و آواکردنا ویجی او خس راحت نبود مثلا
dü car hate asten kirin yani felişi cara peşime kongre çekir kongre felişi mehul bijartın çekir felişi dü sal federasyona vra be serok بریم ورن فدراسیون جی بکنیم به پیوندی. بله. من نابره که بدن گذاریستانه که بکن. که یا ایزول جمرا جوان هاجو استرانک جوان هاجو خواست جوان هاجو ای بیجه گلاسور. های گلاسور البوجور بیندادور گلاسور گلاسور های گلاسور البوجور بیندادور گلاسور گلاسور لباشای خافشین بو عالم جرافین بو عالم جرافین بو عالم جرافین بو های گلاسور البوجور بیندادور گلاسور گلاسور های گلاسور البوجور بیندادور گلاسور گلاسور بما خوش دام هاشم ببینا و سرمس همه پیشم سربست همه پیشم سربست ای گلاسور البوجور بیندادور گلاسور گلاسور ای گلاسور البوجور بیندادور گلاسور گلاسور ای گل گلاسور گل گلاسور گل گلاسور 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 ای گل گلاسور گل گلاسور گل گلاسور گلاسور گلاسور
نه داود بران محمد uzun da ki kitaba خدا بحث کرده بجا از yani çum kongre ki kongre evi federasyonu lüvederi şerake mezin derket o ve roji az siyasete sarb yani min ve roji dej ve atışta berda karar da az dej berdem o az edi tişta binvisin yani nivskariye bikim romana binvisin ev çi mesela bir şey tam ve gabete bahs dikir beristrani Naha pişti saleki me behevra gotu beş kir ku em hezi xu yek bikim me biryar da me roja kongre tespit kir maha gulani bu ez dibêjim germ bû ji berkî nayê bîran wexta wî çi bû komelekî me li ew hebû me wê riyaza dî li wir salonekî biçûk hebû yani salon takriben çel kes yani têda cî digirt yani nedigirt îca delegeyên yani nûnerên federasyonê me tespît kiribû ew çar rêxistin heqê wan ê ew ê jî hebû weto yani çar rêxistin eger her çar nebêje erê biryarekî nabe biryar wisa bû yani ji ber ke ew qas piştî wî me kongre çêkir ji bo serokatiyê sê kes namzet bûn yek ji wan ez bûm êdin jî Eşref okumuş û Salih İnce em sê kes bûn Eşref ji alî ala rizgarî date ew kirin piştgirî kirin namzediya min jî hevalê dedeqede û kûk jî me li hev kiribû yani bawekî ew her du partî min ew dikirin riyazadî jî Salih ew dikin berhal bi dengekî ya du deng min qezenç kir û Mehmed jî li wir bû Mehmed jî serokatiya ala rizgarî dikir li wir got ev ya qebûl nakim yani hilbijartin çêbû yani piştî ku tu hat hilbijartinek demokratik demokratik evet xwazî bigota ku yani dedeqede ne layıqê bî evê serokatiyê yani divê bawekî din bibe îcar sê alternatîf hebû ez nebûma mesela hevalê wan ew bûye yan jî riyazadî bûye piştî cesaret ji wir hinek girtin hevalê riyazadî jî rabûn yani kongre terikandin gava terikandin li wir münaqeşeyê pir tûj çêbû orta hevalê me yê Şahin û hevalê wan ê Şahin ew ê ku tûj yani tayrên baz îcar rabûn hebû îcar yani kursî rabûn falan zêde şermer nebû lê yani hindik mabû yani kursî serê hev xistin ya ama rabûn li hev bilind kirin yani rabûn kursî cih bigotin îca Mehmed jî hedef bû ji ber ki Mehmed rewşekî nehaq da bû yani kursiya ku bilind bibe o pêşî serê Mehmed Uzun bikete yani Mehmed argümentê xwe nikaribû ew bikira yani tabii şertê we ça cihê bû yani ez nadibêjim belkî ji min re pir rehet yani tu dibê tedî hilbijartinek demokratik aslê xwe de yani ne bawayê demokratîk işi yani her rêxistinekê ji xwe namzetê xwe nîşan kirî û her kî pir bi ji wan rêxistina ew ê werin hilbijartin yani we em bêjin hin rêxistina di bin li hev nekiribûn mesela were em bêjin du rêxistin bibin yek em serokekî derxin yani hinek lavatinin wisa hebûn hinek gotûbêj hebû lê tiştekî biryarekî tune bû tenê li wir ew hevalên ku delege bûn yani nûner bûn bi ew ê xwe yani bi însiyatîfê xwe mesela dengê xwe dan lê encama wê hilbijartinê tu bûyî serok bele û tu bûyî serokê pêş serokê pêşî ê federasyonê bele bes ew meşrû nebû ji ber piştî wîya kongre bela bû kongre bela bû yani federasyon xebata federasyon bela bû hatta me wîya temîr kir şeş meydin dîsa me ji bo temîrat me hevdû dît piştî temîratekî xurser me dest bi kongrekî nû kir di wî kongreyê da me biryar girt ku serok divê nê hilbijartin divê du kes berdevkên federasyonê bibin wekî li Tirkiye hev serok dibêjin bes yek jin yek mêr ême her du jî mêr bûn ve jinek peyda nekir tu nebûn wê çayê navmede berhal min û Salih em bûn berdevkê yekem û duem tu Salih İnce şeş me ez ê bibim berdevkê yekemîn piştî şeş me ez karî xwe dewr bikim ez bibim berdevkê dudiya û Salih İnce bibim berdevkê yekemîn salkî wisa dewam kir îca ev bû ciyê galte li nav xelkê de tedî em Swêdiya re em diçûn civîna û nizam çi federasyonên de jî zêdetir ê Tirka bi me re tinazê xwe dikin digotin federasyonên Kurdan nikare serokatî
هالبجر سروكك البجرة حبك يجي راس بو اصلا راس بو يعني راس بو نتاني مثلا سروكاتي يعني جبو بريال يعني هم راس بو هم يجي سيستمك اري لتركيا انا بترجي BDP مثلا هف سروكي للسويد هي بارتيا كاسك بارتيا يعني مليو بارتيا وشي جوت سروكي وانا يعني بله بس مثلا جنو ميري يعني زيادة تر بشك أول جنو ميريتي يعني دو حب مير اف سروك نابي هف سروك نابي بس تاني ميرك بس نتاني مثلا سروكاتي البريار قرتني شيء وكي قابضني ما قلت حتى حشتي وبينجا فدراسيون يعني حشتي وياك حتى أفكر حتى حشتي وبينجا سر أساسا وتوكرني يعني بريار دبي او چار رخستن بريار اخو یک بکه کب بريار وکی دن یک بجنا ناو بريار اجا 85 ما سیستم گواران بشکتن دموکراتیک مکر falan devam kir duhazım tiştekidin bejim او havalin ku liver ji Türkiye bun asivan ne kurd bun dema junta 12 iloni henek xabat me müşterek bu Türkara rexstinin Türkara Çepin Türkara Zülfü Livaneli u Tuncel Kurtiz ez Kemal Cengiz heval ki kurdeyi liverdici u se kesedin ji em komite kidabun u navi evi rexsnemeci Türkiyeler Dayanışma Derneği Hin Federasyon ava ne bu yani beri federasyon Mazlum Kipervan jinav Mazlum jinav da bu beri Mazlum Kiper jinav henek civine meçedi bun u henek biryaru falan ve çaycı gava me bahsa kurda dikir yani bana kat hazne dikirin yani bahsa ya digotin teriyem bejin Türkiye'liler baştır yani rahattır u çuma bahs dikin falan velhasıl meliver şeveki pırmezin çekir ve çağı daimi nesimi u zülfi bukhiji yani vaki hünermend beştari kirin neziki 1500 kesatı bu folkesusa mezin le Stockholm'e icar Tuncel Kurtiz programı peşkeşti. Şey peşkeşti. Mecid tişteki hazır kiriyi komiteme, ev komiteme de ne bu? Yani edin, heval edin Zülfü edin hebun de Tuncel Kurtiz tane evi peşkeş bikra. De belafo ki da evi ahaftine yani teksti ahaftine da me goti işte geli kurdu hakkı wan falan yani me şek fikri ev kiri Tuncel Kurtiz ban mekir go ezviya naxwin goz naxwin biya goz bavariyam tune az naxwin ortama da jberki se kesem kurd bun edinji Türk bun me go veça ev şef çenabe hem de paş sahne bun davi go ez naxwinim kerem kunum buxin ica ez rabum mixwend bu tekste piştuya programı xu berdam kir yani min viya çima digot Zülfü Livaneli buxiji Tuncel Kurtiz دوی وارده گلک yani bin tesira şuanizma Türkiye'de mağdur yani. Ev beli bu. Le mazlum ki perpiçektin demokrattır kuyadık. Evet. Em gerek nabrekdinci bidin. Paşa sohbet haber devam edin. Nabrekdinci. بله صحبت أما بكيا إيزول را بردوامه ما بحثا چه ذكر فدراسيوني ما بحثا فدراسيوني ذكر يعني كيا إيزول يك جوان سروكين كو حري برز بن بكي لسر كرسيا سروكاتي ماي تو چند سال سروكاتي فدراسيوني كر سه دمن جهدا دسبيك و ناوند و پشتویاجی 2007 حتى 2004 yani takriben 11 sal. 11 sala serokatiya federasyonu. Berdevki jite hesabı ki 12 sal yani o berdevkiya koy bevra çekili bu. 11 sal min serokati federasyonu. Başı duvan 11 sala de vahab kurti ve çekir. Mecin federasyonu çekir, komeleyn ko endamı federasyonu bu çekirin ve duvarı diplomatik de çitekli dani ve duvarı kültürü de çıkhabat kirin de jibo adaptasyona ya ji adapte kirina ya ji entegre kirina bejin ew koma ku bere ve lebu
و چی کرد و چی کار بسر خست جبو که تماشاوان میزانه بو که ام بیکی گرین رونشتن صحبت دیدن بو که هم دو بکر بحث بکن نه tabii federasyon ev çerçeve federasyona siyasi u netevi u evi kültürü henek bername me di kongre peşi da mecbuhu kir desturi evi federasyonu divan noktaen mühim yek şu an ev buku zamanı hamu çalakiyen federasyonu ve kurdi bebe yani ev bu biryar galiba bu biryar jî serviya münakaşa bûjî belki herkes mesela gelekes itiraz dikirin digotum ben em nikarin münakaşayên siyasî hebekî jî mecburiyet için ne hatin bêjin ha Kurdê Sûrî bû İranê bû Iraqê bû nizanim Kafkasyayê hingî sistema Sovyetê hin neweşa bûn nehatibûn yani wa bû ku belkî weş hev fêm jî nedikir loma hûn mecbûr man hûn bi hev bi Kurdî peyvîn yani juya zêdetir ew jî hebe tabii juya zêdetir me dixwest em behsa em tiştekî yan ciyê wî bibînin yani zimanê Kurdî resmî zimanı wekî rêxistinekî şemsiye ku hemiya hembêz dike hemû rêxistinên siyasî tendensên siyasî nav xwe da hembêz dike rêxistinekî wisa ew pir mühim bû ji bo me yani ew nasname da Kurdên bira ku yani ji me re hêz da em hêza me duî warî da zêdetir bû yani em me xwe yani me xwe baş hîs dikir gava çerçevekî wisa me tespît kiribû û çerçeve jî de ket jiyanê da yani her kongreyê me de wisa bû û her çû zêdetir bû mesela me tesîrê wî dît me fêkî wî dît îro mesela Kurdên Swêdê eger zimanê zikmakî wekî zimanekî resmî li Swêdê heye dîsa bi alîkariya sîstemê Swêd bû lê bes federasyon gelek hewdanek ket nav hewdanek programekî bi bernameyekî bi aqlekî wisa perwerde me xwe kir ku yani karê federasyonê hem ne tenê destpêk bû ji sıfırê herwa wekî mektebek wekî yani xebatek pêvajiyekî ku dewam kir herkes xwe li wir perwerde kir me diplomasî nizam bû em li wir diplomasî fêr bûn me edebiyat nizam bû hevalê me edebiyat dest pê kirin me kitab nizam bû me kovar nizam bû gelek tiş me nizam me rojnamevanî nizanibû me li wir dest pê kir gelek tiş li wir wekî bu destpêka hemû tişta lê li wir herkes xwe perwerde yek jiwan jî ew bû ku we got we tesîr kir ku perwerdeya bi zimanê Kurdî jî têkeve dibistanan û tu niha tişê dizem tu mamostetiya zimanê Kurdî dikî sistema Swêdê çawa yani ev perwerdeya bi zimanên grubên etnîk ê ku hatine Swêdê bicîbûnin yani sistem çi imkanê dide wan zimanan ku zarokên wan bi zimanê xwe perwerde bibin belê zanî û wekî dijî çend li Swêdê tevaya Swêdê çend mamosteyên zimanê Kurdî hene belê niha pirsa dawî eger ji wir dest pêkim seranserê Swêd ez dibêjim qey 105 mamosteyên Kurdî kêman yani 105 û ew mamoste li dibistana digerin belê hinek bêjin çawa ye sistem kajmera behs bike yani kîja mekteba Kurdî niha sistem wahayê her kesek her zarokek kîjan ziman dibe ferq nakî yani zimanê wê dayîk ew çi bi yani gorawiya yani devlet hesab nakî nayê mesela nabêje ziman wekî li Tirkiye dibêje Kurdera dibêje zimanê te Tirkiyeyê li vir aile biryar dide malbat biryar dide zarok rewşa wî çi bi yani li malê çi zimanê qise dike ew zimanê wî dayîkê yani ji dayîka wî heqê mafê wan heye ku her hefte saet û nîv ders werbigirin bi zimanê xwe îcar mekteba destpêkê ji mekteba destpêkê heta berê mekteba destpêkê heta lîseyê heqeyê heftê her hefte saet û nîv dersa zimanê zikmakê ev resmî yani hem di programa wan de heye lê tiştekî mecburî nine yani seçmelî yani malbat eger bixwaze dikar bişîne lê naxwaze illa bi zorê kes nabe yani tiştekî azad yani berê bixwe biryar dide
İcar henek guarandine vakidin jikir mesela bejin dve grup kemani 5 kes bebe mektebeki yanji mektebin deru dora yani seçar mektebekin nezik evin kemani 5 kes grup ev çebe ev de zamanı perverde zamanı zikmaki emin mesela vegavi neh mektebeyi neh mektebada emin neh grubu emin hani az diçim avana henek hecmara van seyin henek haştin henek şaşın bu yavayı seviye van piçi nezik yavi em her hafta için saat nivek ev dikin zamanı perver kurdi ferivan dikin و حتى liseci ev devam diki yani na lise emin gurbeki liseciyi şansda şagird emin hani şu hamu liseyin Stockholm'e roja seçemiyatin 2 saat hakivan evan 2 saati hakivan eyi o goraviye not şeydi yani başit işte gidin heyen bejin yani perverde zamanı kurdi despek asalın haştiyan despek ne var زودتر جي حس دست بكرو بس كردي يعني أوا بسي سالن أف پرورده هي أو زاروكين كو يعني أو زاروكين كو دبي پروردير درباس بونن كماني هجمارا وان بسدانن ليج نفشي دوام يعني جوان زاروكان إيكو بالنفيساندنا كردير مجول بون قالك كم هما بيج تنية سببه چي قالوا أوجي يعني برسكي راستي بر جرينجي جبرك yani Swed en buxazın nefazın sistema Swed vusayı ku hediye hamu grubun biyani livir berbehalandın ediçin. Yani zaroki van zanın mesela asli van Kurdu, henek Kurdici zanın, henek malbata zede zanın, henek malbata kim zanın. Eğer le malbata ki zarok pır zede bin, behevre ku Swedi kısa dikin zedetir. Hatta dev bavji cana buan ra Swedi kısa dikin. Ev problemeki ku em dibinin yani de hamu malbata da heye jibo yaji Kurdi dinav nefşe nuhda peş nakebe yani mesela edebiyat takip nakin naxuyinin interese wan ser ev tüneye zedetir ez dibejim piçek ev giredayı rewşa wan tekliye wan peywendiye wan bi welat şawayı bi organın weşan bejin televizyon, radyo, rojname yani organ peyvendiyeki organik hey ortavanda yat tüneyi. Ez dibejim nefşen yek du se ev kul vermezim bunu zaroken yani Kurdi zanın fahm dikin le Kurdi bikar nayının. Kurdi ev nakin yani Kurdi nikar peş bikeve. Tabi hey gelek hani kul mesela başın Kurdi yabancı gelek başı le tevayı usayı. Sebebi uji ez dibejim disa em vegerin ser merif çavat işte bir yerdik. Mesela bejin Kurd, Rexistan Kurda, yan devleti Kurda, kul başur heyna, dezgeyin Kurda, evi kemasiye bibinin. Bejin ku mesela derveyi velat, grubeki mezin heyi neziki milyon iki insan heyi derveyi velat, Kurda. O hecmara ki pir mezin vana gencu zarokin. Çava emi vana biparizin çava peyvendiye ki organik orta velet o derveyi diaspora em gire bidin ku hem interese wan ji bo edebiyatê çêbi hem kadroyên nû çêbin hem ji bo weşanê çêbi ji bo siyasetê çêbi heta na ew hewldanekî biryarekî wisa tuneyê di wî warî da jî Kurdê başûr yani ku ew qas dezgeh ketî destê wan heta vê gavê tiştê wan nekirinî bi rastî kemasiyekî mezin yani ez dibêjim mesela em bêjin televizyonên ku hene yani weşanên ku çê dibin edebiyatên ku kitêbên ku derdikevin divê bikevin nav nifşê nû yani çava bikeve divê rêyan bibînin. Wela me hatin dawiya sohbeta xwe. Ew qasû gelek tiştê ku em serû pêvîne hew bêguman rast yani gelek spas Tirkiye ji bo malumatê te ji bo sohbeta wisa xweş em naxiftin tu baş yani yani gelek tişte bun ki divê me bahs bikira maalesef xemnakî care gidin tiştê mühim me got heta hefteyê dik bino xweşê de xatirê